hêja dema we xweş be. Îro me waneyek nê bibin. Refa heftayê, waneya beşa duyemê, waneya çaremê em newekheviyê îro me bistînin. Em ê ana nas bikin bê newekhevî çî diriya wêneyê re. Bala xwe bidin terazûya li pêşiya me. Terazûyekê du giranî ne, bî û a ye. Giraniya bî, bî girantir ji a. Li gorî wek terazû ji me re dane xuyakirin. Wilo ez nas dikim wê demê wê tiştek ji tişkî mezintir be yan tiştek ji tişkî biçûktir be yan wê yeksan be jî. Yeksanî jî bi me re derbas dibe. Wê demê ez ê bêjim a biçûktir e ji bî yan ez ê bêjim bî mezintir e ji a. Em herin pênaseya newekheviyê nas bikin bi hevdû re. Hevrûkirina di navbera du aliyan de ye hevrûkirin e. Ya zê bê mezintir ya zê bê biçûktir e, yan zê bê mezintir yan yeksan yan biçûktir yan yeksan. Çi di nava xwe de digire? Sembol û hejmaran di nava xwe de digire. Sembol jî di nava wê de hene û hejmar jî di nava wê de hene. Em herin çawa ez ê hêmayê xwe, ez ê çawa nas bikim newekheviya me berê li kîja aliyê ye. Dema ku ji min re wilo deyne, ev hêmaya han jê dibêjim biçûktir. Ev hêma ne biçûktir. Biçûktir yan yeksan tê xwendin. Biçûktir yan yeksan. Em bêjin tê xwendin mezintir. Ne mezintir. Em bên a dawî mezintir yan yeksan ev xwendina wê ye. Em vegerînin biçûktir tê xwendin, ne biçûktir tê xwendin, biçûktir yan yeksan, mezintir tê xwendin, ne mezintir tê xwendin, mezintir yan yeksan tê xwendin. Em bala xwe bidin vê mînakê. Ek zêdekî yekê mezintir ji sisiya. Dema gilba me hêmaya newekheviyê hebe, ez ê bêjim vaya newekheviyê. Dema gilba me nenas û hejmar hebin wê demê zê bê newekheviyê. Sê zêdekî eksê biçûktir yan yeksanî heşta. Evaya newekheviyê, erê newekheviyê. Dema hejmar û nenas û hêmaya newekheviyê hebe, ez ê bêjim newekheviyê. Em herin çawa em ê newekheviya xwe çare bikin? Çareya wê, çareserkirin çawa ye? Dîtina nirxê, nirxên nenasa ku rastiya newekheviyê nîşan dike wê demê zêdeyî nirxekê ji newekheviyê re heye. Mînakek li ba me heye, dibêje, X yeksanî sifirê, X yeksanî çara, ev her du hejmarana. Çareya newekheviyê ne yan na? Newekhevî li ba me ev e, X zêdekî sê mezintir ji pênca. Em ê werin li şûna X'ê carekê sifir deynin, carekê me çar deynin. Destpêkê em ê dest bi sifir bikin, em ê li şûna X'ê sifir deynin. Wê demê ez sifir zêdekî siya bikim çi derdikeve sisê. Dibêjim mezintir ji pênca. Sisê mezintir ji pênca. Na sisê ne mezintir ji pênca. Wê demê ez ê bêjim X yeksanî sifirê ne çareya newekheviyê ye. Ez ê bêm li şûna X'ê çar deynim. Ez ê bêjim çar zêdekî sisiya çi qey derdikeve? Heft e. Wê demê hejmara hefta mezintir ji hejmara pênca. Erê hejmara hefta mezintir ji hejmara pênca. Wê demê ez ê bêjim X yeksanî çara çareya newekheviyê ye. Em werin çawa ez ê pileya pileya newekheviyê nas bikim. Ez ê bêjim ev newekheviya min ji pileya yekem e yan mesela ez ê bêjim ji pileya duyem e. Ez ê çawa nas bikim? Hêza mezintirîn a nenasê ew pileya newekheviyê ye. Cem me em bêjin mînak X zêdekî di du mezintir ji pênca. Ev ya newekhevî ye. Pileya wê nî a newekheviyê pileya wê a çi ye? Em ê li nenasê binerin. Nenas çi ye? X e. Nenasek tenê li ba me heye. Ew nenasaya hêza wê çi ye? Hêza nenasê yek e. Wê demê ez ê bêjim newekheviya me ji pileya yekem e. Newekheviya me ji pileya yekem e. Li gorî çi? Li gorî X'ê. Û nenasek tenê me got heye X e. Em herin X hêz di do. Zêdekî sê X, zêdekî di do mezintir yan yeksanî sifrê. Avaya newekhevî ye. Çi nenas cem hene? Cem me di vê mînakê de X e. X hêz do X ez ê bêjim nenasa min X e. Wê demê ez ê li hêza mezin binerim. Hêza mezin çi qeyse ye? Li do ye. Wê demê ez ê bêjim ev newekheviya me ji pileya duyem e. Li gorî çi? Li gorî X'ê. X zêdekî Y'yê biçûktir ji sifrê. Avaya newekhevî ye. Pileya newekheviyê çi ye? Bala xwe bidinê X heye û Y heye. Wê demê ez ê bêjim du nenas li ba me hene. Dema ku du nenas li ba me hebin ez ê bêjim pileya newekheviyê li gorî X'ê û li gorî Y'yê çi ye? X bi hêziyek e û Y jî bi hêziyek e. Wê demê ez ê bêjim pileya newekheviyê li gorî X'ê û li gorî Y'yê ji pileya yekem e. Li gorî X'ê jî û li gorî Y'yê jî. Em bên têbîniya xwe bixwînin. Di vê sala me ya xwendinê de em ê newekheviya bi nenasekî û ji pileya yekem tenê bibin. Yanî îsal refa hefta hûn ê çi bibin? Hûn ê newekheviya ji pileya yekem û bi nenasekî tenê û bi nenasekî tenê. Ji her newekheviyekê re komika bi cihbûnê heye. Ew komika hejmaran a ku di nava xwe de çareyên newekheviyê digire, ji bo ku rastiya newekheviyê nîşan bike. Lê belê dema ku komika bi cihbûnê neyê gotin, wê demê em dikarin komika firehtirîn a hejmarên ku hatine xwendin bikin komika bi cihbûnê. Dema ku newekhevîkê ji mir dinivîsîne, ji mir bêje ka ji mir di Komika hejmarên xwezayî di çareser bik. Yan di komika hejmarên tam di çareser bik. Yan ji mir dibêjî di komika hejmarên rêjeyî di. Wê demê ez ê bêjim ji mir dayî xuya kirin. Komika çi hejmaran ji mir dibêje. Lê dema ku ji mir nediya nedabi diyar kirin inu kîja komik e. Wê demê ez ê bêjim hejmar ji vir de dest pê dike ez ê bêjim komika hejmarên xwezayî ye. Yan ez ê bêjim komika hejmarên rêjeyî ye. Hejmara ku hejmara çareyên newekheviya bi nenasekî û ji pileya yekem nirxek an jî bêtir ji komika bi cihbûnê ye heger bê çarekirin. Yanî dema ku ez newekheviya xwe çareser dikim yan wê nirxek be yan wê zêdeyî nirxekî be. Wê gelek nirx bên çêkirin. Em bên taybetiyên newekheviyê. Di riya taybetiyên newekheviyê re em ê newekheviyê xwe çareser bikin. Taybetiya yekê dibêjî taybetiya komkirin û derxistinê. Komkirin û derxistin. Zêdekirin an jî derxistina qaseyên yeksan li her du aliyên newekheviyê bandorê li aliyê hêmaya newekheviyê nake. Yanî dema giz werim hejmarekê Bi komkirin bê li her du aliyê newekheviyê deynim yan hejmara derxistinê li her du aliyê newekheviyê bi heman hejmarê li her du aliya deynim, ti guhertin nakeve aliyê hêmaya newekheviyê de. Em ê di riya destpêkê em ê vê zagonê bixwînin. Heger ê û bî û sî li ba me hejmar bin, ev her sî hejmarana çi nin? Ji endamê komika endamên tam. Wê biborînin komika hejmarên tam. Em ê bêjin gi a biçûktir bi ji bî. A biçûktir bi ji bî. Wê demê ez werim sî li her du aliya zêde bikim, aliyê hêmaya newekheviyê nayê guhertin. Yan ez bêjim ez sî li her du aliya kêm bikim, kêmek bikim, tu guhertin nakeve aliyê hêmaya newekheviyê de. Ez bêjim a komîsî biçûktir ji bî komîsî. Me got a biçûktir ji sî, wê biborînin a biçûktir ji bî, wê dê min zê bêjim a komî sî biçûktir ji bî komî sî. Yan zê bêjim a kêmekî sî biçûktir ji bî kêmekî sî. Guhertin neket aliyê hêmayê de. Em dikarin sûdê ji vê taybetiyê bigirin ji bo çi? Ji bo çareya newekheviyê. Newekheviya min dibê ji pileya yekem be û bi nenasekî. Em bên vê mînakê çare bikin li gorî taybetiya ku me ana xwend. Em bêjin êkî zêdekî sê mezintir ji pênca. Dibî ka ji mir vê newekheviyê çareser bik di komika hejmarên rêjeyî de. Qe komika hejmarên rêjeyî. Em bên em ê çare bikin. Bala xwe bidinê êkî zêdekî sê 40 kêleka siya biborîn 40 kêleka eksê heye. Pozîtîf sisê ye. Ez ê werim hevdija pozîtîf sisê li her du aliyê newekheviyê deynim. Wê demê negetîf sê li her du aliya hat danîn. Ji bo çi? Ji bo pozîtîf sisê here. Pozîtîf sisê û negetîf sisê çi ye? Bersiva wê sifir e. Wê demê X tenê li vir dimîne. Me çi taybetî bi kar anî? Taybetiya derxistinê. Me negatîf sê li her du aliya danî wê demê ez ê bêjim taybetiya derxistinê ye. Em bên, çi li vir dimîne? X tenê dimîne. Ji ber ku pozîtîf sê û negatîf sê sifir e, mezintir. Pênc kêmekî sê çi qeyse ye? Di do yî. Wê demê Xa me mezintir e ji di duwa. Em ê werin li ser rastika hejmaran vê çareya newekheviyê deynin. Bala xwe bidênê rasteka hejmara tê rastkirin bi rastkêşê. Ji sifir de em dest pê dikin. Dema ji te dibêjim mezintir ji duwa tê here aliyê pozîtîf. Pozîtîf yek, pozîtîf di do. Dema ji te dibê mezintir e, tê çawa bike? Tê cihê hejmara di duwa tê bêje ev hejmar ne di nav de ye. Hejmara duwa ne di nav çareyê de ye. Em dirin mezintir. Bi aliyê pozîtîf de em dirin. Tiştê li piş di duwa û di do jî çi ye? Ne çareya newekheviyê ye. Em ê ana bên vê newekheviyê bi awayekî di çareser bikin, ew jî hêsan û xweş e. Newekheviya xwe me binivîsînin. X zêdekî sê mezintir e ji pênca. Me newekheviya xwe nivîsand. Awayê di çawa ye? Dema gilban hejmar nenas û hejmar hebe. Ez ê hejmarê ji cem nenasê rakim. Ez ê bibim cem hejmarê. Yan ez ê bibim aliyê di. Ez ê bibim aliyê di ji newekheviyê. Wê demê çi dimîne? X li cem me li aliyê çepê dimîne. Mezintir. Ez ê pênca deynim, ez ê sisiya li cem wê deynim dema ku ez cihê sisiya biguherînim wê hêmaya wê jî bê guhertin. Pozîtîvî wê bibe çi? Negetîv. Wê demê ez ê bêjim X mezintir e, pênc kêmekî siya çi qeyse ye? Du do ye. Wê demê me hevkêşaya xwe bi awayekî di çareser kir, awayekî hêsan jî û ev jî ev jî awayekî hêsan e lê li gorî hûn kîjanê bixwazin hûn karin çareser bikin. Em bêjin X mezintir ji diduwa wê demê rasteka min ê ag min çêkirî rasteka hejmara heman rastek e, heman encam e. Em herin mînakek din. X kêmekî duwa biçûktir yan yeksanî heft e. Wê demê ez ê çi bi kar bînim? Ez ê taybetîkê bi kar bînim. Taybetiya a Komkirinê. Tamam. Em bêjin, li kêleka eksê çi heye? Negatîv di do heye. Ez ê werim hevdija negatîv di do li her du aliyê newekheviyê zêde bikim. Hevdija wê çi ye? Pozîtîv di do ye. Ez ê werim pozîtîv di do li her du aliya deynim. Wê demê negatîv di do pozîtîv di do bi hevdu re dibe sifir, dimîne eks tenê. Biçûktir yan yeksan hêmaya min cihê wê nayê guhertin. Heft komî di dua neh e. Wê demê çareya newekheviyê, X, biçûktir yan yeksanî neha ye. Ez ê werim ser rasteka hejmara jî nîşan bikim. Biçûktir yan yeksanî neha. Ez ê rasteka xwe çêkim. Ez ê ji sifirê dest pê bikim. Biçûktir ji biçûktir yan yeksanî niha ez ê heya niha binivîsînim. Dema ji te re bêjî yan yeksan wê demê tê bêji hejmara niha di nav çareyê newekheviyê de ye. Ez ê diyar bikim. Tiştê mezintir ji niha ne di nav çareyê de ye. Neh û jê biçûktir di nav çareya newekheviyê de ye. Wê demê me çareya xwe newekheviyê nas kir, em ê newekheviya xwe bi awayê me berî ana me çare kiribû me ê vê newekheviyê jî bi wî awayî çareser bikin. X kêmekî dido biçûktir yan yeksanî heft. Ez ê bêm. Li kêleka X'ê çi heye? Negatîv dido heye. Ez ê negatîv dido Ji cem X'ê rakim zê bim aliyê dinê. Wê demê gi min ji cihekî bir cihê dinê wê hêma bê guhertin. Li vir negatîv didoyî wê li vir bibi çi? Pozîtîv dido. Ez ê bêjim X biçûktir yan yeksan zê heft deynim. Ez ê negatîv dido li vir deynim wê hêmaya wê bibi çi? Pozîtîv dido. Wê demê X biçûktir yan yeksan heft komî dido neh e. Wê demê heman bersiv mir derdikeve. X biçûktir yan yeksanî neh heman bersiv e. Wê demê di awa di di awa li ba we hene ku hûn karibin newekeviya xwe çareser bikin. Awayê taybetiyên komkirûn derxistinê, awayê ê ku tu hejmarê ji cihekî bibe cihê dinê ji bo ku tu. nirxê newekheviya xwe bide naskirin. Em ê werin taybetiya a duduwa. Taybetiya hevdan û parvekirinê. Ew jî du xal li ba me hene, du rewş hene. Rewşa yekê dibê çi? Dibê hevdan an jî parvekirina qaseyên pozîtîf û yeksan ji bilî sifrê li her du aliyê newekheviyê aliyê hêmaya newekheviyê naguhere. Dema gizbê ez hevdan di hejmara biborîn ez hejmarekê bînim ez li her du aliyê newekheviyê ez hevdan bikim ya ez parve bikim ew hejmara han pozîtîf bi hêmaya newekheviyê aliyê wê nayê guhertin. Aliyê hêmaya newekheviyê nayê guhertin. Heger A û B û C sê hejmar bin, ev her sî endamana çi nin? Di komika hejmarên tam de ne. Dibê heger A biçûktir bi ji B, A biçûktir bi ji B. Dibê ez werim C, C wê mezintir bi ji sifrê. Dibê ez werim C ez li her du aliya hevdan bikim. Yan ez parve bikim. Aliyê hêmaya newekheviyê nayê guhertin. Ez werim sî li her du aliya hevdan bikim yan li her du aliya parve bikim, divê sî mezintir bi ji sifrê, wê demê ki sî mezintir bi ji sifrê wê sî pozîtîv bi, ez bê a hevdanî sî wê biçûktir bi ji bî hevdanî sî, dema gi a biçûktir bû ji bî, a hevdanî sî biçûktir ji bî hevdanî sî. A belavî sî biçûktir ji bî belavî sî. Wê demê divê sî ne yeksanî sifrê be. Sî yeksanî sifrê bû em werin wê sîya han belav bikin wê demê tiştek nema tê diyarkirin yanî dema gi paran sifir be çare tune ye. Em bên mînakekê. Newekheviya yek belavî do x mezintir e ji pênca em ê çare bikin. Em ê bên, me çi taybetiyê bi kar bînin? Dema giz yek belavî do dibînim, ez bêjim di do li paranê ye. Wê demê ez ê ji vê xelas bim. Ev ya jê vê qatê nenasê. Ez ê çawa jê xelas bim? Ez ê her du aliya hevdanî hejmara dua bikim, wê demê ez ê ji qatê nenasê xelas bim, wê demê wê qatê nenasê bimînî çi? Wê bimînî yek. Me her du alî hevdanî dua kirin, di do belavî di dua yek in, dimînî yek x li vê dekî mezintir, di do hevdanî pênca deh e, wê demê me çi taybetî bi kar anî? Taybetiya hevdanê. X mezintir ji çi? Ji deha, di do hevdanî pênc deh e, wê demê ez li ser rasteka jimara jî bidim nîşan kirin. Rasteka hejmara ez çê dikim, ez ji sifrê dest pê dikim. Mezintir ji deha, ez ê bigêm ba hejmara deha. Hejmara deha wek gurovereke çêkirine hindirê wê valayê wê demê ez ê bêjim çi mezintir ji deha. Dema ku ji mir bê mezintir yan yeksanî deh, ez ê bêjim deh jî di nav de ye. Lê dema ku ji mir danî mezintir ji deha, wê demê ez ê bêjim ji deha mezintir e, deh ne di nav de ye. Wilo ji deha mezintir e, tiştê ji deha biçûktir û deh ne di nav çareya newekheviyê de ye. Em herin mînakek din. Newekheviya sisê x biçûktir yan yeksan negatîv şeş. Em bên çare bikin. Em ê çi taybetiyê bi kar bînin dema gi qatê nenasê hebe. Hejmara sisê bi. Ez ê çawa ji sisê xelas bim? Ez ê her du aliya belav bikim. Belavî çi? Belavî qatê nenasê. Me her du alî belavî siya kirin, sisê mezintir ji sifrê, sisê hejmarek pozîtîv e, wê demê aliyê hêmaya newekeviyê nayê guhertin. Sisê belavî sê, yek x yanî x biçûktir yan yeksan, negatîv şeş belavî pozîtîv sisê, negatîv belavî pozîtîv negatîv şeş belavî sê di do ye. Em ê ser asteka hejmara jî bidin nîşankirin. Biçûktir yan yeksan negatîv di do, ez sifra xwe çê dikim. Ez ber bi aliyê negatîv didirim, ji ber ku wan gotiye negatîv di do, biçûktir yan yeksan. Dema ku ji mir be yan yeksan wê demê negatîv di do di nav de ye, di nav çareya newekheviyê de ye. Hejmarê ji negatîv di do mezintir ne di nav çareya newekheviyê de ye. Ji negatîv di do dest pê dike û ber bi biçûk ve. Ber bi çi? Biçûktir. Tamam. Em ê bên taybetiya dinê hevdan an jî parvekirina qaseyên negatîv. Heger hejmara giz werim hevdan bikim li her du aliya ya ez parve bikim li her du aliya. Ew hejmareya gi nêgetîv bi, wê aliyê hêmaya newekheviyê bê guhertin. Heger mezintir bi, wê bibe biçûktir. Heger biçûktir bi, wê bibe mezintir. Heger mezintir yan yeksan bi, wê bibe biçûktir yan yeksan. Heger biçûktir yan yeksan bi, wê bibe mezintir yan yeksan. Heger A û B û C endamên hejmarên tam bin, wê demê ji min re gotine A biçûktir ji B. A biçûktir ji B. C gi biçûktir bi ji sifirê wê demê wê C hejmarek nêgetîv bi. Ez bêm C li her du aliya hevdan bikim, wê aliyê hêmaya newekeviyê bê guhertin. Ez werim C belav bikim, heger C biçûktir bi ji sifirê, wê aliyê hêmaya newekeviyê bê guhertin. Ez bêjim A hevdanî C li vir biçûktir bû, wê bibe çi? Mezintir ji B hevdanî C. Divê C ne sifir be. Gi sifir be wê çi bibe? Wê her du alî bin sifir wê bibe yeksanî hevdu. A belavî C wê dîsa aliyê hêmayê newekeviyê bê guhertin li vir biçûktir bû li vir bû mezintir. Ji ber gi me belavî C kir û C hejmarek biçûktir bû ji sifirê. Em bên di riya mînakar bidin xuyakirin. Negatîv sê x biçûktir ji şeşa em ê çare bikin. Çareya vê newekeviyê em ê çawa bikin? Em ê bên her du aliyê newekeviyê belavî qatê nenasê bikin. Qatê nenasê çi qey seyî? Negatîv sê sê yî. Negatîv sê sê hejmarek biçûktir ji sifirê wê demê zê werim her du aliya belavî negatîv sê sê bikim. Min belav kir, aliyê hêmaya newkeviyê li vir biçûktir bû, li vir bû çi? Mezintir. Negatîv sê belavî negatîv sê yek x. Mezintir. Pozîtîv şeş belavî negatîv sê derdikeve mir çi qeyse? Negatîv di do. Wê demê çareya newekheviya me x mezintir ji negatîv di do. Li vir dema ku me newekhevî dabûn me biçûktir bû. Dema ku me belavî hejmarek nêgetîv kir, hêmaya newekeviyê aliyê wê hat guhertin, ji biçûktir bû mezintir. Em bên li ser rasteka hejmara nîşan bikin. Rasteka hejmara me bi rastkêşê çêkin, me ji sifirê dest pê bikin, gotiyê mezintir ji nêgetîv dido. Tê nêgetîv dido diyar bike. Nêgetîv dido hat diyarkirin, ji ter dibê mezintir e wê demê Evana ê biçûktir hejmarê biçûktir ne di nav de ye. Hejmarê ji negetîv di do mezintir di nav de ye. Negetîv di do ne di nav çareya newekheviyê de ye. Mînakek din, yek belavî negetîv di do x mezintir yan yeksanî çar. Em ê werin vê newekheviyê çareser bikin bi çi taybetmendiyê em ê çareser bikin? Bi taybetmendiya hevdanê, ji bo ku em ji hejmara li paranê a gi negetîv di doyê em jê xelas bin, em ê her du aliya hevdanê negetîv di do bikin. Dema ez werim her du aliya hevdanê negetîv di do bikim, wê aliyê hêmaya newkeviyê ji mezintir yan yeksan, wê bibe biçûktir yan yeksan. Em bên negetîv di do belavî negetîv di do yek yek x. Biçûktir yan yeksan, negetîv du hevdanî pozîtîv çar, negetîv heşt e. Wê demê çareya newekeviyê, biçûktir yan yeksayî negetîv heşt e. Em ê li ser rasteka hejmara bidin nîşankirin. Rasteka hejmara hat xuyakirin ji sifirê tê dest pê bike, biçûktir yan yeksan negetîv heşt, tê negetîv heşt bide diyarkirin. Dema ji te re bêjin yan yeksan wê demê tê bê tê bê negetîv heşt jî di nav de ye. Biçûktir ev ji vir de dest pê dike û ber bi biçûktir bi negetîv heşt û biçûktir mezintir ne di nav çareyê de ye. Newekheviya newekhevîk dil ba me heye em ê vê jî çare bikin. Çar x kêmekî yekê mezintir yan yeksan di do x zêdekî sisê. Çareserkirin destpêkê em ê werin. Çar x li vir heye, di do x li aliyê din heye. Ji bo ku ez vêna jê xelas bim, ji vê nenasê li aliyê din xelas bim, ez ê hevdija wê li her du aliya deynim. Evaya pozîtîv di do x e. Tê çi li her du aliya deynê? Negatîv di do x. Wê demê me çi taybetî bi kar anî? Taybetiya derxistinê. Me negatîv di do x li her du aliya danî. Di do x kêmekî di do x ev her du dibin sifir, dimîni pozîtîv sisê tenê li aliyê din. Li vê dekê çar x kêmekî di do x, di do x kêmekî yekê mezintir yan yeksanî sisê. Em ê werin taybetî dinê bi kar bînin. Taybetiya hejmarek li kêleka nanasê heye ew hejmara ya negatîv yek e. Ez ê werim ji wê hejmarê jî xelas bim. Negatîv yek e. Ez ê çi li her du aliya deynim? Ez ê pozîtîv yek deynim. Me taybetiya komkirinê bi kar anî. Pozîtîv yek me li her du aliya danî. Di do x kêmek yekê komî yekê mezintir yan yeksan sê komî yekê. Em bên. Di do x tenê li vî alî ma çima? Negatîv yek û pozîtîv yek bi hevdûr bû sifir. Mezintir yan yeksan sisê komî yekê çar e. Ana em ê werin ji qatê nenasê xelas bin. Qatê nenasê heger ne yek bi em ê jî xelas bin. Di riya karanîna parvekirinê re me çi taybetî bi kar anî? Taybetiya parvekirinê. Belavî di do belavî di do. Di do x belavî di do, di do belavî di do, yek x. Mezintir yan yeksan çar belavî do di do yê. Wê demê çareya newekheviyê x mezintir yan yeksanî di do yê. Em ê bên vê newekheviya xwe bi awayekî di çareser bikin. Çar x kêmekî yekê mezintir yan yeksan di do x Komî sisiyan. Em ê nenasa li alîkî deynin û hejmara li alîkî deynin. Nenas li vî alî heye, ez ê bînim cem 4x. Negatîv yek li vir heye, ez ê bînim cem sisiyan. Ez ê wilo çareser bikim. Wê 2x ji vir wele aliyê cem 4x, wê bibe 4x. Li vir di do x e. Were vê de wê bibe negatîv di do x. Mezintir yan yeksan. Negatîv yek li vir e. Were aliyê dinê wê bibe pozîtîv yek. Pozîtîv sisê. Wê demê 4 x kêmekî do x di do x e. Mezintir yan yeksan. Pozîtîv yek û pozîtîv sisê. Karayîna komkirinê yê her du pozîtîv in zê pozîtîv deynim û zê komî hevdû bikim. Ez ê werim ji qatê nenasê xelas bim, qatê nenasê dido yê. Ez ê her du aliya belavî didoa bikim. Belavî dido, belavî dido. Dido belavî didoa yek x yanî x mezintir yan yeksan, çar belavî didoa pozîtîv dido yê. Wê demê x an mezintir yan yeksan pozîtîv dido yê. Heman çareser e, çareserkirin e. Li ser asteka hejmara gotî mezintir yan yeksanî dido. Ez ê didoa diyar bikim. Gotî yan yeksan wê demê dido jî di nav de yê û bere bi mezin ve. Çareya newekeviyê. Ji didoa biçûktir ne çareya newekeviyê. Bi vî awayî em digihên dawiya waneya xwe, ez bi hêvî me wane xweşik giya bi we û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.